Recep Tayyip Erdogan serokê Komara Tirkiya diriya telefûnî ve peywendî bi Donald Trump serokê Amerîka kir û Erdogan got ku ew peywendî gelek berhemdar bû û encamên peywendiyê wê baş bin. Mewlûd Cawîşoğlu Wezîrê Derveyê Tirkiyê di lêdwanekê de ragihand. Di wê peywendiya telefûnî de ya ku di navbera Trump û Erdogan hate encamdan. Donald Trump serokê Amerîka ji Erdogan re gotiye ku çend rênmayek hatine derkirin û li gorî wan rênmayan Amerîka çekan bi hêzên yekîniyên parastina gel yê nade. Herwiha Cawîşoğlu amaje da ku Erdogan ji Trump re gotiye ku Tirkiya dilgirana bi pêdana çekan bi hêzên YPG ji aliyê Amerîka ve û Donald Trump ew pişt rast kiriye ku Amerîka careke din çekan nade wan hêzan. Wezîrê Derveyê Tirkiya serbar kir û got ku Erdogan pêşwazî li peymana nedana çekan bi YPG ji aliyê Amerîka ve kiriye û daxwaz kiriye ku ew peyman li ser erdê bêcih bicihkirin û amaje da ku herêk ji Rûsya û Tirkiya û Îran bi hevbeşî wê biryarê li ser aliyên bejdar lê danûstandinên aştiyane yên Sûriya bidin û Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiya rijdibûna xwe li ser êrîşkirinê li ser bajarê Efrînê Rojavayê Kurdistanê daxuya kirin û got ku di lotka Sûçê de behsa encamdana opozisyoneke serbazî bo ser Efrînê kiriye weke çawalê Îdlibê encam daye. Herwiha Erdogan gotiye ku Vladimir Putin serokê Rûsya gotiye ku helwesta Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê li hember YPG gelek nerênî ye.